هەگەر جیهان بە تەواهی لەمە کۆم ببە داک و کێفخۆشیە me ئاوا بکە کێفخۆشی vê nagere lê em dixwazin li gel hev wê kêfxweşiyê ava bikin. Roza bi vê gotinê dawî li axaftina xwe anî. Mîna xatirxwestinekê bû. Lê ew xatirxwestin rastiya trajîdiya Êzîdiyan bû. Roza Berekat yan 19 salî got di sala 2014 de ji aliyê Daişê ve li gel malbata wê hatibûn ravandin. Wê demê temenê wê 11 salî bû. Her demekî mîrê ketibeyekê ji rêxistina Daişê dihat û derdora pêncîkê çî bi xwe re dibir û ev li endamên ketibeya xwe belav dikirin. Hejmarên mezin ji keçan dibirin ya herî kêm 25 keç her carekê bi xwe re dibirin. Li vê malê jî em 8 rojan man û hejmara keçên mayî tenê 5 keç bûn. Ji wir em birin badûş û li badûşê du xweşkên min ji me veqetandin û mane ez xwişka min ê ku bi salekê ji min mezintir e. Paşê xwişka min ji birin û ez mame bi tenê. Em ji badûşê birin Tilefer û piştre em birin Sincarê û di nexweşxaneyekê de em bicî kirin. Roza dibêje got endamên Daişê ew li cihekî nedihiştin. Piştî 13 rojan li nexweşxaneyê man ew veguhestin gundê Koço. Ji wir veguhestin Tilefer paş re Mûsil û weke sîstema Daişê saz kirbû birina keçan berdewam bû. Hatin ez birim. Wê çaxê dayika min girî û ji wan xwest min bihêlin ji ber ku ez biçikim. Lê wan li dayika min xistin û jê re gotin çima wisa tu dibêjî. Ev ne biçik e yasa wiha dibêje û paşê xwişka min jî anîn û em birin bargehekê xwe hejmarekî baş ji keçan çêbû. Her car endemek ji Daişê derbasî nava keçikan dibû û ji xwe re yek hildibijart. Bi avayekî pir nexweş û howane keçik dibirin û bi taybetî keçikên ku berewanî dikirin. Her wiha hin dayikên ku tenê zarokekî wan hebû û temenên wan biçik bûn dema nedixwestin bi wan re biçin zarokên wan ji wan distandin da ku bibe fişar û berewaniyê nekin. Serdariya wan pir nexweş bû. Bi payebilindî digotin me zilamên ve kuştin û tu rêz ji hastên xelkê re nedigirtin. Paşê kesekî Iraqî temen 45 salî hat û ez birim vê çaxê temenê min destpêka 12 salan bû. Endamên Daişê ji jinan re digotin eger baweriya we bi ola Islamê nebe çarenûsa we dê kuştin be. Lê eger baweriya we hebin wê çaxê destdirêjiya seksî jî namîne û eger e hûn azad bin. Dayika Roza ji ber baweriyên wê zaroka wê ya 2 salî jê standin paş re ew kuştin. Lê tevî got Roza İslama xwe nîşan da. Lê li ser wê koletiya seksî berdewam bû. Piştî ez azad bûm min dev ji Iraqê berda û ez hatim Sûriye Reqayê. Demekî ez li Reqayê mam û ez li xwişkên xwe digeriyam. Lê pir zehmet bû ku ez wan bibînim. Ji ber ez deverê nas nakim û ez tu kesî jî nas nakim. û ji min re gotin eger tu bi kesekê re nezewîcî zehmet e ku tu xwişkên xwe bibîne. Ji ber wilo ez zewîcim. Tevî got Roza temen biçûk bû lê plana dîtina malbata xwe ji xwe re kirbû derd. Lewma li gelek bajar û deveran geriya. Di şerê Baxozê de Roza li wir bû. Paş re biriya qaçaxçiyan xwe gihand bajarê Idlibê. û ji Idlibê careke din derbasî herêmên rêveberiya xwe ser dibe bi qaçaxî û xwesta derbasî Tirkiyeyê bibe. Lê Hesedê li wir ew girtin li gel komeke jinên Daişê. Li ser rêya çûna Tirkiye em gihaştin malên qaçaxiyan û li wir hêzên Sûriya Demokrat bi ser me de girtin û em birin. Di lepirsinan de min xwe eşkere kir 12 rojan li Kobanî mam paşê ez veguhestim Qamişlo û ez radestî mala ez ziyan kirim. Roza piştî 7 salan ji rêwîtiya trajîdîk xwesteka wê ev e got xwişk û birayên xwe li hev bicivînin û li gel hev jiyaneke nû ava bikin. Di paşa rojê de ez bihêvî me ku xwişkên xwe yên ku li niha li Kurdistanê dijîn bibînim û piştre em bi hev re biçin cem birayên min yê ku niha li Avustralyayê dijî û em jiyana xwe li gel hev ava bikin û tiştê çûyî em ji bîr bikin. Her wiha xwişkên min yên mayî ji we gerin û em wekî berê bijin ev bi xwe nema we digere mîna berê. Hevserokê mala Êzidiyan Silîman Hemo dibêje got hejmara Êzidiyên got ji sala 2014 ve ji aliyê rêxistina Daişê ve hatine revandin gihîştiye 6417 kesan piraniya wan jin û zarok bûn. Niha jî ez karim bêjim dor 2008 hîn di destê Daişê dimane. Zorbeya wan jî jinin. Dor 3600 tişkî tev ev 411 me hatiye rizgar kirin lê 2008 taniha bêser û şwêrên yanî mefqûdin masîrê wan mechûlin.
بريس حمو دبردوامية أخفتنا خودة دبيجاغو هجمارا كسين رزگار بوي تانها گهشتيا زيدتري 3600 كس لي چارنوسا دردورا 10000 كسي هنا دياره زانا عمر دنگي أمريكا حسكي